Kurkî min diçû dihate cem wana, wana paşî wî lîst. Ava sê çar mehan bavê xwe neyl mal bavê xwe li Şam bû ez û wî tenê bûn. Ez ji rî wan re çûyê ku kuda birin ku kuda ji me re me veşart em lê digerin em nabînin. Û ku êdina cem wan e ku neyl cem wan e jî dîsa em nizanin. Em dixwazin ku kurkî me were malê xwe. Bes ez kê wekî di çi bibêjim. Ana li vê derê li gundî me bû. Bi xwafî kurik lîstin, kurik bi êdina kuda birin çûn çi danê kê heft danê ku çi kirin em nizanin. Bavê xwe neyl li mal bû. Va sê mehan bavê xwe neyl mala xwafî wî lîstin û ez û kal û pîrê tenê ne, ez û kalê tenê ne. Û wekî din jî ez kê çi bim, ez dixwazim ê birayê min jî çar meha berê birin, birayê min û xwe te seqet e, çiqas ev şopê ket raberê nekire. Em dixwazin vî kurkî me em bibînin. Bira dîsa li cem wan biçe. Emrê xwe 14 sal in. Û ê birayê min jî 14 salî ne. Ew jî hevalê hev din e, her du ji bo hev din e. Û ku li ba hev in, ku nêr ba hev jî em ji zanê xwe dikine wan ê. Bes kurkî min wana hêriman. Wana birî çû ba xwe. Ku çi danê kê ez nizanim. Kurkî min riya berî wiha wî çûye cem wan wê. Ji cem wan hatî yek li vê derê ser rê li wan lê sekinî vê rişor kirine yekî gundî ji min re anî got. A ku kuda birin ku kuda veşartin me qapir nehiştin ravene me nekirin. A ez dixwazim kurkî min vegerê mal a tenê ye wehîde emrê xwe yê 14 sal. A ew î birayê min ve her dî bîne hev din qasî hev din.